Va daira xwîna Duhokê mêşt. Te dîte tu li welatê xwe de te bosteka erdî nîne tu şûl bikey. Xwedankarên pîşesaziya Duhokê xirvebûneka nerazîbûnê encam da û dibêjin xedreka mezin me hatiye kirin. Bi gotina wan layenên peywendîdar yên îdareya parêzgeha Duhokê ji berpirsayetiyê direvin û ji berî ku kêşeyên wan bihêne çareserkirin, Dê pêşesazî hête rakirin û ew nizanin kî ve biçin. Te dîte tu li welatê xwe de te bosteka erdî nîne tu şûl bikey. 97 were em ê sînaê şûl keyn hîn ne meşmûl in. Pam Iraqiyê çî ne, pam Kurdê çî ne. Va daira xwîna Duhokê mêşt. Fîterê Duhokê Hedad Sabax çite 60 metre ve. Her maleka keyaroyê ve hol daxiliya wî 60 metre an 55 metre. Çawa Duhokê kes hejî nebe 200 300 metre dinê. Çawa mangêşkê 200 metre dine fîtera. Çawa berdereş hergê 150 metre dinê. Çawa zaxaregê 200 metre danê. Kesê jî bo me çi nekiriye heta vê gavê. Çi em gel taxvîn de dibêjin bira herin hûn tabiê sinaê nîne. Baş em tune esir bo çi em bo çi em em bacê zarîbê em sinaê ne. Belediye em sinaê ne. Kena zêd em sinaê ne. Here zêd em sinaê ne. Baş e bo ji va disa em tune sinaê ne. 130 hane wergirtîne. Beşeka xwedankarên pîşesaziya Duhokê ku jimara wan 130 kes in ta niha nehatîne qerebûkirin. Ew dibêjin lîjna karî gelek xedire kiriye û bi heza xwe parçe zevî dabeşkirîne. Ew lîjna hatiye çêkirin hema wekî yeke gotî bi kîsandin herekî xwe di kuncekî re da xwe gehîn te hindeka û hindek jî li pişt bûn wekî camîra Ebû Fayzî wan gotî. Da gehîne min dê dime te vê qet'ê dê an dê nadime te kenna ma qet'ê ton û babî ton e dê minetekî li van feqîr û jarekin dê serwez'ekin. Sayeq taksiya wergirtî yê yê seydeliyayê wergirtîn yê doktorayê wergirtîn yê yanî tişt hinde yê eskeriyê wergirtîn ez kasibkar ve 23 sal e pitir em vê sînayê de min newergirtin. Ev lijna hene gelek xedre li vê alemê kir û gelek xedre li vê sînayê kir. Heta vê gavê êk nikme ve nehate. Yê nîqabê ço mêrê dibêjit bira em hatî tu ne li wêrê biyê. Me mehelê te ser navê yeke dî çêkir. Ê baş ez ne li wêrê me. Sibehî dê mala min ji ez ne li mal im. Êke benglayî dê şiyê li ber derokî dê ser navê wî çêkê. Ev ev çawa çêt bitin. Na mehelê min ser navê yeke sorî çêkirî. Eve xedreka sor û sor e li vî şe'bê dike. Ma eve xir sinetkar in. Helwîstê me dê ew bît, evêt ev dikane wezekîn û qit'e wezekîn û bi xwe bi me bikene kenî û Rebbil Alemîn heqê me ji we çêket. El dûr vî babetî peyvdarê Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê dibêjît, Ma wê rakirina devera pîşesazî nahête dirêjkirin, belku dê dest bi paqijkirina wê deverê hête kirin. Ez bawer nakim heta nûke çi tişt nîne ku ma wê bête dirêjkirin rastî. Çimkî wek ku me gotî ev tiştê pêtivî xizmetguzarî me yê gihanîne cihênî ku ew karê xwe encam bidin. Plan ew nêzîkî 46 donema dibite parkeka giştî bo xelkê wê deverê û derwaza Duhokê ye jî. Piştî tête paqijkirin çimkî rastî gelek dê bermayî kevne wêrê yê toa avahiya. Heta tête paqijkirin û bûdce tête terxankirin. 26 î êkî 2023 domahîk ji van e bi xwedankarên pîşesaziya Duhokê ku cihên xwe çol ken. Lê bi gotina wan cihên yê pîşesaziyê yê berteng e û xizmetguzarî jî negehiştînê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.